Daxuyaniyeke ji bo raya giştî. Di demekê de ku gelên Sûriyê li bende ne ku dewleteke hevwelatî û şirîkatiya rastîn ava bikin û sûdê ji ezmûna Rêveberiya Xweser a Demokratîk di temsîlkirina hemû pêkhateyên Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigirin û li ser vê ezmûnê pêvajoya damezrandina Sûriya pêşerojê dewlemend bikin û riyeke siyasî ya giştî peyda bikin û ew qanûn yên nejadperest û xwarina mafê gelê Kurd bi dehên salan yê ku çûyî bi cî bikin û lê vegerînin, di vir de em dibînin ku hikûmeta Şamê êdî berovajî vê siyasetê, siyaseteke qirkirinê, qanûnên nijadperestî di derheqê gelê me de dimeşîne, gelê Kurd û pêkhateyên herêmê yê ku di şoreşa Sûriyê de û her wiha di şerê dijî DAIŞ'ê de bi hezaran şehîd û birîndar dan piştî hilweşandina rejîma Be'sê û betalkirina yanî çav li rê bû betalkirina qanûnên unsurî lê hikûmeta Şamê di riya Lê belê hikûmeta Şamê guh neda van hemû rastiyan û hilbijartinên sexte yê bi navê Hilbijartinên Civata Gel yê Sûriyê ragihand. Got di rastiyê de ew ne tiştekî dişibihên hilbijartina û ew pêvajoyeke tayînkirinê yê dixwaze vîna gelê Kurd pûç bike û muzakereyên tecrîdkirina netewî û siyasî ji nû ve hilbirî. Her wiha projeyên nijadperest li dijî Kurdan tekez dike. Ev yek bi riya tayînkirina kesekî ji goberê ji erebên Xemire ji kembera erebî weke nûnerê Serêkaniyê li herêma Kurdî pêk hat. Di hewldanekê de ku ji bo tevlîkirina wan di herêmê de wekî rewşeke asayî be û ne encama projeyên guhertina demografîk be yê ku rejîma Be'sê pêk anî. Ku ev yek tekez dike li ser niyetên xirab yên hikûmeta Şamê ve. Her wiha sînordarkirina temsîliyeta Kurdî di çar kursiyên lewaz de ji nav 210 kursiyên Encûmena Gelê Sûrî binpêkirineke eşkere ye li ser rastiyên demografîk û siyasî li ser erdê. Ji ber ku gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê pêkhayeteyeke resen e û dîrokî ye û rêjeya wî ne kêmî serê 20% ji gelên Sûriyê ye. Îro bi riya van tayînkirina tayînkirinên sîstematîk dengê xwe yê rastîn û mafê xwe yê hevpar di biryardana niştimanî de bêpar tê hiştin. Li ser vê bingehê em di hêzên û partiyên siyasî yên Kurdî tekez dikin ku em van tayînkirina bi her awayî red dikin û em muzakerey em mîkanîzma dabeşkirina niha wekî berdewamiya polîtêkên qirkirinê û nejadperestiyê ku a ku armanca wê ye windakirina doza Kurdî ya ya mafdar. Em bi vê mafê em bi vê mafê yê temsîliyetê perlemanî ya rastîn ku jê ji 210 kursiyan gerek 40 kursî yên ji bo gelê Kurd be û yê Herêma Kurdistanê. Her wiha em hişyariyê didin ku qebûlkirina her aliyekî siyasî Her wiha em hişyariyê didin ku qebûlkirina her aliyekî siyasî an civakî ji bo pejirandina van çar kursiyên lawaz, pêşerojê dê li ser vê yekê pişkên pêkhateya Kurd di serweriya pişkên pêkhatiya Kurd di hemû astên dewletê de werin dabeşkirin, mîna postên serwerî, wezaret, saziyên dadweriyê û dîplomatîk ku ev yek tê wateya tê wateya biryara darvekirina siyasî li ser mafên me ji bo nifşên pêşerojê. û ew aliyên dê pirsiyariya dîrokî ya vê kiryarê li pêşberî gelê me hilgirin. Em ji raya giştî re eşkere dikin ku kursiyên hatine dayîn nûnertiya vîna azad a kurdî nakin belgo ew tayînkirin in û ti aliyekî kurdî xwediyê desthilatdarî û wekaleteke gelêrî nîne ku vê yekê qebûl bike û ev yek xizmeta daxwazên gelê Kurd ji bo çespandina mafên xwe li Sûriyê nake. Berdewambûna van polîtîkan dê tenê dibe sedema kûrkirina krîza Sûriyeyê û der di birînên gelên Sûriyê careke din ji nû ve mezin dike û kûr dike. Em di partiyên siyasî yên Kurdî de peyama xwe nû dikin ku em ê têkoşîna xwe ya aştiyane û gelêrî bi bi her awayekî û bi hêzên demokratîkî Sûriyê re li pêş bixin ji bo ferzkirina şirîkatiyeke niştimanî ya rastîn û destûreke nûjen ku mafên netewî yên rewa yên gelê Kurd û hemû pêkhateyên Sûriyê nas bike. Bijî Sûriyeke demokratîk û piralî û nenavendî, azadî û dadwerî ji bo gelê me yê Kurd. Rojavayê Kurdistan, Qamişlo, 19 Gulanê 2026.